خاچکردنا عیسا و گاوا ئەو دەبرهن وان شیمونێ گۆشکڕونێ بوو و ji zeviyê xwe vedigeriya girtin xaç danîn ser pişta wî got ew wê li pey Îsa bibe. Elaleteke mezin ji xelkê li pey Îsa diçû. Di nav wan de pîrek jî hebûn got li sîngê xwe dixistin û li ser Îsa digirîn. Îsa li wan zîvirî û got: Ya keçên Orşelîmê, li ser min negirîn, li ser xwe û zarokê xwe bigirîn. Vaya roj wê bên got mirov wê bêjin xwezîb yên got bêberin û xwezîb wan zikên got zarok neanîna û bi wan çîçikên got nemêjandina. Hingî mirov wê dest pê bikin û ji ciyan re bêjin: Ciyano, bi ser me de bikevin û ji giran re bêjin: Girno, me veşêrin. Eger wiha bi dara ter bikin, ma halê dara hişk wê bibe çi? û du mirovê dî ên sûcdar jî dibirin, da got ew jî bi Îsa re bên kuştin û çaxê ew gihiştin wî cihê got qoq jê re digotin wan ew û her du sûcdar xaç kirin. Yek li milê wî yê rastê û yê dîn li milê wî yê çepê. Hingî Îsa got: Ya bavê min, li wan bibûre, çimkî ew nizanin û ew çi dikin. Wan jî pişk avêtin ser cilên wî û li xwe leba kirin. Xelk jî li wê derê rawesta bû û temaşe dikirin. Serwerên cihûyan jî henekên xwe bi Îsa dikirin û digotin wî kesên dîn xilas kirin. Eger ew Mesîhê bijartiyê Xwedê bê, de bila xwe xilas bike. Leşkeran jî tinazê xwe pê dikirin, ew nêzîkî wî bûn û sihik jê re anîn û gotin: Eger tu padîşahê cihûyan bî, de xwe xilas bike. û li ser tepika ser serê wî wiha hatibû nivîsîn: Ev padîşahê cihûyan e. Yekî ji wan sûcdaran ên daleqandî jî Îsa şermezar kir û jê re got: Ka, ma tu ne Mesîhî, de ka xwe û me xilas bike. Lê yên dîn lê hilat û got: Ma tu ji Xwedê natirsî? Mane vaya, tu bi xwe jî dibînî eynî cezayî deyî. Hema hecî em in, ev heqê me ye, çimkî em berkîdana wan tiştên xerab ên got me kirine bistînin. Lê wî tiştekî nerast nekiriye û ji Îsa re got: Ya Îsa, çaxê tu gihiştî padîşahiya xwe, min bîne bîra xwe. Îsa jî lê vegerand û got: Bi rastî ez ji te re dibêjim, gotê îro bi min re tu di hiştê de bî. Pirtûka pîroz, encî, silav û rêz xwişk û birayên hêja.